Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê Wan, Westan, em li gundê Pendekanisê ne. Kerem bikin em bi hev re gundê Pendekanisê nas bikin. Merhaba silav rêz. Silav rêz her çawa. Ser û çav neyêşin gelek sax bi çawayî başî? Gelek sax bî sax bî ji baş inşallah. Em ji baş in spasiya we dikin em hatine gundê we em dixwazin ewlî te nas bikin piştre tu hinekî behsa gund ji me re bikî. Navê min Newzet Nîhal xelkê vî gundê me. Ez jî kesekê vî gundê de jiyana xwe berdewam dikim. Ev çend sal e tu li gundî hewê jiyaneke çawa li vêrê derbas kir? Ewanê yaşê min 53 sal e, 20 salê min gurbetiyê derbas bûye. Heva 10 sal e, 15 sal e jî ez gundê de jiyan dikim. Jiyana xwe berdewam dikim. Jiyan xweş e. Ji bo çi hûn dîsa vegeriyane gund? Hewe tamahiya gund û çi kir? Min tu demê mal nebiriye derve. Mala min her tim vê dê bûye. Ez çûme gurbetiyê bû şûlê bû aboriya malê. Zivirî me mala xwe. Niha jî ev karê xwe gundê de berdewam dikim. Şê ziraatê ve. Yanê karê ziraatê, karê zeviyê, heywan, yanê paze, deware. Em jiyana xwe niha jî wî alî berdewam dikin. Be jiyana vi gundî jiyanek çawa ye, danûstandinê wê, debara wê, dema ku hûn zeviya diçînin çawa bibêjim, hilberîna wê hilberînek çawa ye? Rastî jî mirov vê derê yanê gundê Kavaşê, gundê Gevaşê kîjan gundê de jî bijî mirov bixebite, mirov dikare aboriya xwe jî ya malbata xwe jî pêş bêxe yanê. Yani be kes bila nebêje yani wala ez vî memlekete me birçî yan tî. Yani dema mirov kar bike her her demê jî her derê jî mirov dikare aboriya xwe temîn bike. Te çend zarok hene be? Min heşt zarok hene. Emir dirêj bin. Keç in an kur in? Şeş keç in, du du kur in. Te zewicandine? Min nezewicandine. Du qîzik min zewicandine. Kurkê min jî du du ber zewacê ne. Qîzkê min jî ber zewacê ne. Wisa yani. Dilbendî ku bizewicin êdî. Wala me jî we jî me jî niyet heye wisa heye yani. Me jî divê em zewicîne. Tabii ki her kesekê wek her kesekê divê zarokê xwe bizewicîne, zewaca wan bibîne. Me jî wisa divê. İnşallah em ê ewan jî bizewicînin paşê em ê be herine dawiya emirê xwe. Hûn emirdirêj bin bi zarokên xwe ve bi malbata xwe de jiyaneke xweş derbas bikin hêvîdar im. Dawiyê de çi gotinên te tiştekî ku tu dixwazî lê zêde bikî heye? Saxbî hûn ser çawan hane. Hûn jî xebatê we jî bo me pir değer in. Hûn ser çawan bin xêrê Xwedê serkeftin bo we. Gelek sax bî em spasiya te dikin dem baş. Merhaba silav. Merhaba. Aleyküm selam ser çavan. Ser û çav neyêşin tu çawa yî? Hîn sabin canê we sabir rehma Xwedê dê bo bê we. Yên te jî înşallah. Selamet in înşallah. Em jî baş im selamet in em spasiya te dikin. Xwedê qewetê ji te re bide tu ser kar bûy. Xwedê ji we razî be gelek teşekkür dikim. Navê te bi xêr? Navê min Enwer. Ser çavan mamê Enwer. Em dixwazin tu ji me re bêjî ka tu çi kar dikî, jiyaneke çawa li vi gundî derbas dikî, gund gundekî çawa ye? Em gundê xwe de êverin çiftçî ne, heywanê xwe xweyî dikin, mala xwe xweyî dikin ew. Tu kîjan heywana xweyî dikî? Du çêlekê min hene. Hema du çêlek tenê? Eyala du çêlek du gûlik. Nû zanan golkên par in. Nala du du çêlekên du du gûlkê îsal in. Bene em hati tu ser kar bû te çi kar dikir? Wala min niyete de erebetiyê yox kem pêvî ziblê kêşme boxçe do boxçe xweş kem bû hovînî ew e. Ma ziblê îsal dibe bo bexçan? A a tiştekî tomişe ye maşallah. Ma ziblê salê çênabe hewce alûkê bişewite bimîne yosa hemû dibe pînc. Yê poyîzê xerobe ye yê biharê boş e. Yê biharê pînc nagire bexçeyê. Na na. Tu di bexçeyê de çi diçînî? Pîvaz e, lûbîn e, ew e. Yani tu ji bo malê tenê diçînî an tu diçînî difiroşî jî? Av tune wisa em bûldon in. Ava gundê kêm e? Wila kêm e, zaf kêm e. Erê Xwedê. Yani ji berê de kêm e an nû kêm bûye? Wila berê de kêm e. Berê de em sixintiya vê dikêşin. Baş ez ji kesê dî jî pirs dikim yanî tabî kî nihe tu dizanî heye nîne lê derdorê te hewe hemû çiya ne yanî cihekî avê xuya dike pêşiya hewe gol e. Xweyî tune cilê simtaşan lê de avê bol ke. Heke ne av heye çiyan de. Eyvallah. Ev çend sal e tu li vi gundê dijî? Wala emrê min li hada derbas bû. Ana doğumê ya li haya. Bab û kalkê te be? Ew jî li ha bine. Hema hûn hey were hûn vi gundê ne? Esê me şax e. Erê. Şaxê. Alû ye ew e. Ve hûn jiyana vi gundê razî ne? Xwedê îmanê ku min ke baş e xêra Xwedê ye. Avê me hebe hemû tişt heye. Ê wê jî çêkin her tiştê we heye wê jî çêkin tê hema tas tamam bî. Destekê dene me avê me bînin ev baş e. Ma ez ê avê înim. Erê. Ez ê çawa avê bînim? Tu çawa avê xeberdana min rat dike. Tu sed kurî avê jî bînî. Desteka te maşallah av heye. Ê tam tu ji vê derê bang bike bila ji we re avê bînin ancak ez kêr wê bêm. A, em bibêjin kî tu. Ez nizanim ma kî avê tînî bêje we. Wala belediye başkanî tînin. Heke bike dike nake. Aha niha bêje bila bînin. A niha ku ey niha bi kû bêjimê ne li hoya ne tu ey çi bêjim. Ji bo qemerê biaxivê ew jî dê te temaşe bike dê bizanibît ku piskirêka we ya avê heye dê bibînît û dê bîne. Wê zehfe hoya deştê hoya malan. Hoya malan qet ne. Havînê hemû dene baxçan kuf kuf bi rûyê me dikeve. Ne bûn ew zane. Ê baş e ez te gele negirim tu li ser kar jî bûyî dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê bavê te Xwedê pêxember ji we razî be. Apo merheba, silav û rêz. Merheba, Xwedê ji we razî be, hûn xêr hatine, ser çava hane, kon çi xizmetê de hatine. Merheba, xêrimdar bî, em spasiya te dikin, em hatine, em dixwazin gund nas bikin, we nas bikin, ji bo wê min xwest ez bêm hinekî li gel te jî xeber bidim. Gund gundê me bê av e, bê rê ye, bê sahabê vî gundê tu kes in. Xwedê nebe tu kes in. Ah. Kam ewlî hinekê te nas bikin, tu kî, navê te çi ye, kengî were tu li vi gundî? Xwedê ez navê min Ubeyd Fazil e. Ez muhiciriyê ve heta niha em vî gundê danin. Muhiciriyê heta niha ev gund eynî ev hal e ev hal. Ne tu hema tu kes sahabê vî gundê tu ne. Kî rabî hema bo xwe dike. Hûn jî destûrê nedin hûn wisa bikin ku bo he hûn ê bo xwe bikin kes bo hewe nake. Gundê hewe jî gelek xweş xuya dike. Gundekî berfireh e mal jî zêde ne. Çend mal gundê de hene? Gundikî hemû taşimîş nebîn ha sadê bûrî bî. Hemû taşimîş bîn çûn. Çûne Stanbul, çûne Edenê, çûne Wanê, çûne her derekê. Herê û herê. Be tu niha ser teketo rê tu dê ku da biçî, dê bê çi kar bikî? Ez ê niha biçime li ha malkekê biçe îşê min li wê heye ez ê biçim zivirim. Hema tu wek texsiyê teketo rê ji bo wê bikar tînî da ku tu payade neçî. Ê ez payade nikarim. Ê be min got tu dê biçiye zeviyê an tu dê zeviyê bikêlî an tu dê pê kare bi karekê bikî. Em ê biçine zeviyê zevî ne niha têne kêla ne tu maşala baran şilî xweş hatiye biye herî em jî niha mane sekinî. Herê û herê hema dika wala xweş e da ku mirov payade neçe teketo ra mirov bin mirov dida be mal mal pê bigere. Me binî vî evroze nikarim jê lê biçim. Ev çend sal e tu tekerotorê de xebatê? Xwedê evo çû sih sal ez deme xebatê. Mesela kar û hewcehiyê bi teketorê yên gundiyan hemûyan tu pêk tînî? Nexê her kesê traktora wê heye ew e pê îşê xwe dikin tîne derê mala xwe. Ma ewqas zevî hene bikêlin ku her malekê teketorek hewcehî pê hebe. Walla êdî biya wisa edet çand mesela wextekê hespî wî hebî, goy wî hebî, gomêşî wî hebî heme êdî bîne wisa. Gele bi taksiya te hebe, traktora te hebe Kî tu bi îşê xwe bikî. Em nedikarin mazotê zikî wî têrken, eva du sala me yaxa vî degiş nekiye, ez nikarin. Ez çi bêjim, ez hêvî dikim ku tu bikaribî reşa hewe jî baştirê be. Wellahî em çi bikin. Min tu gelek girtî ez bim tu direng jî hêlay. Ez ê dawiyê de gotinê te hildim xatira xwe ji te bixwazim. Ser çavê min biçî xêrê Xwedê Xwedê silometiyê de te we û amanetê Xwedê be. Wey merheba silav û rêz. Merheba. Hûn xêr hona ser çavê min xêrê Xwedê hûn çawa ne silamet durma baş e înşallah. Em baş in, em spasiya te dikin, em hêvîdar in ku hûn jî baş bin, bi silamet bin. Elhamdulillah xwe ji we re em jî baş in, Xwedê kêmasiyê neketin. Em baş in hema halê me xweş nîne. Em hoto min şîtiye tu kêçima me çênabitin. Ne ne rê ye, ne hal e, ne erzanî ye. Her tiştek biha ye. Tu tiştî mû nikare bikire, nikare bistîne. Tu çî çorsî tu dinyayê pere be çî tê te naketin. Çi qam ho zêde be hindik e. Welhasilê ne rêya me heye, ne ava me spehî tê, ne eraziyê me têne avdan. Em geçima xwe spehî nakin. Yanî Xwedê bînte ser xêrî. Hûn mafdar in, ev ne pirsgirêka gundê hewe heye tenê ye, pirsgirêkeke giştî ye yanî tu biçiye çi cihê tu biçiye bajêr jî ev pirsgirêka aborî heye û hemû jî zehmetiyê dikêşin di alî de. Ê ne heye hemû tu derê wekî gundê me nîne. Gundê me mîna çand ambargoyekî serî bi. Ne mixtar tomişê te, ne belediye tomişê te, ne qeza tomişê te hemû maye hat heme çamûr e, heme kaşeke ka cihê xelqê hem parke ne, heme rê ne tu li bî erdê dibînî ka heke tişte heye. Tu tişt tune ne. Ax heye, çîm heye, tiştek dîn ne. Tiştek tune ne. Ji Xwedê wî dest xêrê. Xwedê Teala yardimcî hem misilmanan me jî we jî. Ê em dema ku mirov dikevte gund gundekî wisa xweş e dema ku mirov dikevtê dilê mirov vedibe. Gund zaf xweş e. Gundekî zer û zalal e, gundekî bi dar û bar e, bi çiya ye, bi av e. Li pêşiya golê ye hinekî behsa xweşiyê tu wê jî bikin. Mesela xelk hûn wisa behs dikin dê bêjin ka gundekî çawa ye. Tu çi qa bêjî gundê me xweş e. Yanê miletê me jî baş e. Miletê me jî rehetiya wê heye. Û zûzanê me hene. Cihê me xweş e. Tu çi qa bêjî eroziyê me jî baş in. Ema avê me kêm in. Avê me sedema aviyê telî nebitin niha a mehê dî tu bê li ha mehê dî tu bê avê me yê ji çeşman lib tune ne. Heme hatê çipiçkotê dijî ser jêr venê noy te nova gund. Mîne bê avê wextê dema av tune be heyata însan ser avê ye. Wextê av tune de tu çi bikê? Wala bê avê zehmet e ez hêvî dikim ev pirsgirêka hewe bê çareserkirin demildest av bê gundê da ku Hûn xweştirê bikin gundê wisa bibêjim. Hinekî ji min re behsa zozanan jî bike. We çend zozan hene? Navên zozanên we çi ne? Zozanên me milê wan yê konîspiyê dibêjinê, terazin dibêjinê û ew zozanên me nin û heywanê me jî hene. Heywanê me mesela paz heye, dewar hene û şer rêncberî zor bûye êdî xel nikare rêncberî jî ketin û noşne zozan hemû pazê me heywanê me şer bûye heta poyîzê poyîzê cuda tên. Hûn havîna giş diçin malbatî diçin zozane ber pazê? Malbatî naçin. Mesela diçin pazê xwe didûşin. Rojê dudan diçin tên. Direkt tura ve diçin. Ew ve diçin didûşin têne mala xwe. Zozanên we nêzîk in? Zozanê me qasî bije hema bije nêzîkî 7-8 kîlometre heye. Cihekî wî 3 kîlometre ye, cihekî jî wila 5 kîlometre ye rehet. Hema zozanên hewe pir nêzîk in, hûn nav zozanan da ne. Ne nav zozanan da ne wiha ye. Em zemanek em çûne zozanan. Bo qasî 20 salek hem 23 sal heye em naşe zozanan êdî. Çimkî nerehetî hebî, xweşî tunebî û êdî milet neçû, milet nikare hemî bîne tek insan ji wî qasî neşê biçine. Kene zozan xweştir e. Be te gotî hemû mane yek mirov di malbatan de ciwan nemane yan hima mal ji hevdu cuda dibin? Yê çim çênebî em bêjin mesela gundê me tu nav da bigerî gund mala hemî danê tu her ek dunê çar mala nabînî sê çar însan hemî du du ne sî yanî tek mirov mane jinkey mêrkey maye. Û ew jî mone ser mola xwe. Ewî dî hemî çûne Stenbol, çûne cîhan. Yanî molê xwe hilîno neçûn. Mesela wî min bi xwe zarê min çend hev hene lê bi li hatinin. Ez tenê me, ez im kulfetê xwe. Ez ê çamiş me zozanan. Ez jî onca onca dikare çêlekekî xwe ke. Ve min nikare bişê hemû welê hone. Jî ser çay hone xêrê Xwedê gelek ji we re teşekkürê dike û hûn xêrê Xwedê bê ser çawan. Wey merheba oxir be. Xêrê Xwedê. Kerem Tu çawa nî? Baş e Xwedê ji we razî be Xwedê kêrmasiyê neke. Hûn sax bin. Gelek sax be em spasiya te dikin. Em jî baş in tu her hebî xêrimdar bî. Navê te bi xêr? Reşat. Serçavan Reşat, Em hatine me qesta gundê we kiriye, em dixwazin we nas bikin, gundê we nas bikin, hinekî qala xwe bike, qala gund bike. Belê, kerem ke. Ê tu çend sala li vi gundî dijî, tu çi karê ve mijûlî? 50 salî me, emrê min vî gundê derbas bûye. Baş e elhemdulillah. Çok şükür derbas dibe. Tu debara xwe bi çi dikî? Wele em îş karê gundê dikin. Zevî, Tu pas xweyî dikî, heywan xweyî dikî? Xwedê me dewar in, çêl in. Êdî em nekeşiyên pas xweyî bikin. Tişna bêhriyê bû bêhriyê. Bêrîvan, bêrîvan nînin. Bêrîvan tune. Nizanim bidoşin yan yê dî nadoşin. Bidoşin tu kes nema êdî. Kesek nema gundê de. Em pênc biran in, ez tenê mam hela. Êdî hemû derkene derve. Ji bo kara xwe, xebata xwe hemû derkene derve. Be çêlakî didoşe? Ê çêlakî doşe belê. Çêlakî doşe, makîne doşe, em doşin îşte. Pêk tê yanî. Yanî jin nadoşin an makîne yan jî hûn didoşin? Ne genelde jin doşin. Dema jin tune bi makîne doşe. Pêk tê ya. Ê baş e hewe her tiştek kiriye makîne mesela teketorên hewe hûn her tiştê bi makîna dikin ez bêm vi gund da. Dotin jî bi makînê be hewe her tiştek kiriye makîne. Teknolojî gelişmiş be. Gerek tu mirov ana göre zamanê biçe, teknolojiyê biçe. Zamanê me yê hûrik de em se gayan bî me pê gayan cot dikirin. Me pê gayan xebat dikir heme. Kara xwe heme se heywanan bî. Êdî teknolojî gelişmiş be pê teknolojî. Nîmetekê xweş e. Gelek mirov lê faydalanmış be. Be danûstandinê di vi gundê, têkiliyê di vi gundê bi hevdû re çawa in? Mînak îşte zibare, paletî ji hevdû re alîkarî maye yan nemaye? Maye, maye. Ne, ne. Ew edetê me ye. Kultura me de heye. Em wî îşê xwe pêk tînin. Yanê yê ha yê xwe jî, yê hevalê xwe, yê cînarê xwe jî eger yek îmkanê wî falan tune be, muhaqiq em dest davêjinê. Yanî ew jî dest davêjin, em jî dest davêjin. Heke em gundekê danin. Em hemen hemen 60 heftê mal e. Em wisa nekin îşê me, karê me, xebata me pêk naytin. Em hem gel hev biratî, aşitî yanî gelek xweş derbas dibe de lê eksîkê me hene. Ev pendekanis eraziyê xwe de nav qezayê de westan de sihdu gund mehele hene. En mehela mezin jî nüfus olarak ne erazî olarak ev e. Ava wî tune, a xebata wî tune. Van sihdu gundan de gundê me mesela bê park e. Tek gundê me maye bê park e. Van sihdu gundan de îşekê gelek nexweş e. Nakin em jî direnmiş dibin. Herê herê ez hêvî dikim ku kêmasiyên gund hemû demildest pêk bên û ew pirsgirêkê tewê jî ji holê rabin. Di dawiyê de çi gotinê te tiştê ku tu daxwaz dikî bibêjî an jî lê zêde bikî hebe em ji te bigirin piştre em ê xatira xwe bixwazin. Wele ser çavên bên xêrê Xwedê bê mala we ava we jî ev anî gundemê dîsa tê bi te sûreklî havalê mîna we jî tên hûn xêrê Xwedê bên ser çavan bên tî ne gundemê Lê me hîç çare nediye. Dayê merheba, silav û hurmet. Çavan xêrê Xwedê xwe diştexin. Hon ser çavan bê xêrê Xwedê. Ev molo min e, bihiriyo me heye, tişme bihiriyê. Tu kî, tu kengî were li vi gundî, navê te çi ye? Ez vî gundi me, molo min jî vî gundî ye, molo bavê min jî vî gundî ye. Aha navê min Zahîde ye. Ah bê îşê me em hetê wî şixul dikin. Îşê me xilas nabe. Xwedê te sibê tabî eyna îş e. Dîsa bi her rijiya île ye ma tora em pê ve diçin tê axirê xweş diqede. Ve tu ji îşê xwe razî? Îşê xwe razî em razî nebe em ê çi bikin ew. Ve tu razî tu hinde mayî tu razî neba in he tu ji bo xwe bi serekê ketibû. Wallahi razî me. Heb hebe bila mirov bike bi xweş. Ma ne. Wala tu pir xweş dibêjî. Tu bêrîvaniyê jî dikî? Wala bêrîvaniyê dikim, hewîrê dikim, nanê dipêjim, her îşekî jî dikim. Wey siheta te xweş be. Te pas hene an te çêl hene? Te pas heye çêl jî heye. Kiçik heye büyük heye tenê ne. Büyük heye du kiçik hene. Alîkariya te dikin an şolê bêriyê, pazê, nane heme pîviya te ve ye? Hem heme jî dike, heb bêrî heye ya pas dûtin her îşe jî. Kiçik heye büyük heye. Key keyfa te ye? Ya keyf keyfa min e. Wala key ke çima me henda mala bêrî peyda nedikirin. Wala li ho bêrî heye şikeşkîr heye panîr heye. Hebe bila mirov bike. Bike bixwe bê min e dane. Erê wala tabî kî wisa bila hebît mirov dê kê dijî. Betî şîrê xwe dike çi û çi tu tenê bo firotinê dikî an bo xwarinê. Di mal de ne hebê em dikene panîr difirûşin. Ew îdî em qadê ver xwe dikin ha. Qedandina xwe dikin. Hûn her biqedînin. Be tu şîrê xwe dike çend cure tişt tu penîr û lorka û mast û çi didî? Lûrik, kên dikene nîvîşk. Axirê heta bistanê em dixwe. Bê minet. Wana. Be hûn zerbiya jî diçînin? Silk hene, şeker pencar heye. Ey wallah. Şeker pencar tenê tu silka tenê diçînî? Silk tenê. Kerdî hene, lûbî hene, domates hene, te her tiştek bi vê vî gunde heye. Mirov gundan bi her tiştê heye. Ku tu tiştê te kerîn. He? Nayê te kerîn. Ma Xwedê ev îşê me jî ev. Be zeviya de hûn dişixulin yan mêr dişixulin ji ber ku te gote ez bêrîvaniyê filan dikim. Jinik diçin. Yê bêhriyê bêhrî, yê dî jî diçine silq. Yanî jin hem bêrîvaniyê dikin hem zevya dişixulin hem şolû hûn dikin. Be mêr çi dikin? Mêr jî avdaniyê dike mêr tenik û teklemê dikin jinik dikin. Tekleme çi ye? Tekleme liblib dane ki serê wan holê bên. Serê wê çawa lê tên? Serê oh silk serê wan holê tê. Çend hûnan tesmîl dike. Ve îşê gundan ew e. Be di gunda de zêdetirî hûn diwastin an mêr diwastin? Na wallah mêr diwastin. Dirînê dikin, bîçerê dikin, patosê dikin, daxile tînin, her tiştekî mêr in. Çamaşir bû jinan derke, bulaşık bû jinan derke, makîna hevîrê bû jinan derke. Ê yê dî Ma ne baş e. Mêran wallah jin kêf dike. Ey wallah. Tu jî keyfê dikî? Bixwe, daha bixwe firaxa xwe bije makînê bîkim rû. Yê dî bûy bûne makîne? Ey Xwedê bîne makîne heme gund heme makîne. Quran mîs li av xaniyan dan. Tu zanî aynê gund kî biyekî şehr. Xwedê tu kes nişe mola kesê. Her kes mola xwe. Gund şehr jî eyne. Be te mirîşik jî hene? Mirîşkêm jî hene wallah. Elok? Na. Çima eloka xwe nakê? Elokê xwe kaşe mola me nav hev dane eloko kî xwe ke. Ha tu dibê bila cîrana aciz nekin. Allah ho mirîşkê me hene em cînar hev no. Kevca em ê elokan xwe ke. Ma ji bo mirîşka çawa mirov li hev nake tu jî? Ê tişna zehf em ê elokan kî xwe ke. Wane? Çima zeviyê tewe derdorê tewe berfireh in? Wallah ha derdorê me ev. Em wala qûmşekê ev yê yekê em ê kî xwe ke. Be tu ji bo nav penîrê, ji bo nav penîrê tu çî pincarê jî kom dikî? Ey lam sen sîdkê jina pincarê. Her tiştekî jî em diçin. Hûn penîrê xwe tenê sirkê dikene nav an hûn pincarê di jî dikene nav? Sîrik. Lorîk pincarê diye hema panîr sîrik. Pincarê di kîjanê hûn dikene nav lorka? Helis heye, sû heye, her pincarê jî heye. Demê pincarê kengî ye? Hêj maye konê Moyîsê. Pincar Moyîsê dane. Meha pêşiya me? Belê. Ev nîsana Moyîsê bê. Ê baş e dayê ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Walla canê te sax be rihê te Xwedê ji we razî bî înşallah hûn bê çayekî me ve ev dikarim çayekî de me we. Ez spasiya te dikim mala te ava be. Nehev xatirê te dayê li xwe baş binêre em nasîna te pir keyfxweş bû. Xwedê silametiyê de înşallah. Ah Xwedê gotinê min êdî tune. çawanî? Elhamdulillah ya Rabbî çok şükür. Ez pişkekî nexweşim şime diyalizê. Heke ne baş im. Diyaliz nebe baş im. Ê wala şime diyalizê eva du sal e. Xwedê silametiya te bide înşallah. Navê te bi xêr? Navê me Hecî Îsmaîl. Mamê Hecî Îsmaîl me ji dûr ve te didît, te aşiya daran dikir, me xwest em bên te nas bikin, tu ji me re behsa daran bikî, behsa jiyana xwe ya vir bikî. Wellahî jiyana me ya liha elhamdulillah tu bînî ev wiha mal yê Xweda ye em beyçî ne lê yalniz teserifê em tê de dikin û ev erdê me ye min şexsê xwe jî kiriye ev erdî kurxuletê min bî min kirî te çi fêqiya bibê nav de heye. Min daniye. Darê ez bawer im bexçê herî mezin yê te ye di vê derdorê de. Belê mesela te têrê bibê ev tir he. Ev qeysî ye, ew erîk e, ew him bindeq e. Em kurmancî dibêjin bindeq em nabêjin ve. Efendim mesê ev hanîkî hemû wellah terefê Rebel Alemîn de ev çêbî can erîk e alûçekê meşhûr e. Alûçekî wisa ne yanê Quran te xwendiye çon av kevte dorê zor û milet tu xwe hetoy vet bî sal holê me kurkî me hotiya çiqî wî birîne zehf acizî bîn. Çimku zaran dihatin dixwarin, zor û morikî hûrik dihatin dixwarin. Xêra miliyê me, bapîrê me jî zehf ji me re kiriye. Vê gundê de erdê me zehf e ya Xwedatî. Erdê me zehf e, bapîrê me ji me re zehf kiriye. Ji ev jî darê guzan in. Vî serê de wiha bigire, ev baxçe 5 dolim e. Ta de wiha bigire heta tiştê wiha zivir ji derê han de du rêz guz zêde te 75 ta guz vî baxçe de in. Sih 5 ta zerdele tê de in. 5 karçîn in. Şeş alûçe ne. Belkî zerdelan jî min danîne wellah bo rêya Xwedê de deme gundiyan cînaran çimku xêra fêqkî gelek e. Min yetişmiş kirî wellahî sal du sal e êdî ez guzan nadanim mile jî tê zehf guzan dixwazin. Heva du sal e nexweş me çime diyalizê zendî min dibînî ev cihê derziyan e. Ev jî emeliyata min e. Katatar kateter tê de ye. Nexê ew ta dane, ew ta dane ew. Mercek. Ew mercek nebe qanê nakêşe makîne. Bi car mirov gerek vî dîqatê bike. Mesela dikarin xebitin li ber mercekê ez nevênim xebitim. Bi te tu em temaşe to do hoken kêfa xwe. Erê em hem em dikarin hem biçin hem jî tu behs bikî. Te got ya ev hinde binên dara vê derê de hene. Hemû te çandine an bi xwe bi xwe şîn bûne? Min min çandine lib lib gûz min danîne li ho kerdû. Min danîne min dana misilmanan jî Xwedê gûzê min fîdanê wan heta Axriyê jî çûne. Xwedê heta Gulpinarê çûne. Miletê me kî hatiye min dane wan ji xwe re birine. Ya him him temişke kerdiye zerdele min danîne erdê min li ho êdî cih nema. Bû misilmanan re. Bû birayê me yê misilmanan re em dane wan xêra fêqê zehf e. Belkî Xwedê Teala me efî ke wan fêqî wan da. Bi ev ev gûzên ku tu diçînî û tu belav dikî gêz gûzeke tuxm e yan hima? Gûzê yêlî ne tamê wan zehf xweş in. Lê wellah ne yazix yê me îlaclemê em nakin caran pûç derkevin. Em îlaclemê nakin em nikarin bilind in. Te zanî ev gûza han rehmetiya diya min danî Hecî Keser digonî ew gûz nebe ev keda diya min e. Ji dema em daqutin kilfetê min Xwedê jê razî be te zanî nîvî de te evê gûzê wan tuneyî feqîr fiqaran bêjî ev keda xesiya min e Xwedê jê razî be. Ez jî zehf memnûn tim min dema ew dide. Lê liha zehf in 75 ta liha ye. Baxçekî min jî derê han jûrê ye ew jî sih ta tê dane gûz, sêv. Olîçe nezanî xwedî wan olîçe hem em dene misilmanan em nayên kesî me te heze ew ew jinik ew jî feqîrê lingê xwe de hatiye emelet kirin êdî nikare xebite ke ne ji hatî wî ewî torî herê xwe Herê herê xwedê xêra hewe mezin bike. Çûye mola bavê xwe gul finoriye yê hat tovê sîrkê aniye ew derhonî me sîrik çandiye ew sîrik zaf xweş e hîn zanin na panîrê de nebe em wanlî heş panîrê nakin. Panîrê bê sîrikê me navêtin. Zerdele me ew der serê zerdelekî zaf sipehî şirîn. Min dentkî wî Stanbul anîn. Dentkî wî Stanbul cînorê min Malatya lê bî. Min gotê anî hatîn ev rêza van zerdelê honikî dentkî cînorê min in te zanî. Yani ev zerdelên bexçeyê de herek curayekî cuda ye? Her yekî cuda ye. Evê hûn dentkî Malatî ne. Xwedê hev ew sere heva honikî. Tu dema tu xwe tu dibêjî qayê bala hingivîn e. Hin qeder so şirîn û xwe ev jî şirîn e lê tîvan her ko nîne. Ew hon tehl e ev hon denkovî şirîn e. Min ew ser darê xwe şîkirine. Ev zerdele min pêrar danîne. Par ne pêrar min danîne. Îsane sale dî Musulmanê bê bixwaze xel hemî zanitê ki ez êveran danim. Dizanin tu miştelên daran danî hemî tên ji te. Rêya Xwedê de dem wellahî min peretî neda tu kesê yanê sad ta gû zêde min daye 50 60 ta jî min zerdele zêde daye Xwedê îsal jî dîsa 10 12 ta zerdele jûrê ne ew ya vî dara hane vî dara hanê ke ey dostê min min dane wan hindek. Xwedê xêra te mezin ke. Ew min hêlane bû zavekê min hem bû hêlane lê evê hanê ki Ev sala bê kî bê bixwaze bije ez ê demê. Sala êdî tê tam gir bin min guvre kî ye vekî ye. Ez zanî tê îsal xwe de en hindik hatê hinde rabin. Ez zanî. Diyar e ji xwe sê sala de ew qas lê hatibin dê hêj mezintirê bin. Ka hinekê ji me re behsê guhbizinê û sîrkê jî bike demê me pir zêde nîne. Guhbizin derê honêkê sîrik li wê ez zanî. Min miştelî te xirab kirin. Çê me? Min pêl miştelî tê dara kirin. Tune bi zehf misilman tê beş xwe. Xêr jê tê te te zanî. Erê Xwedê were ev honêkê zanî. Xwedê me şirêj de ev guh bizing e. Ev kilfetê min çûye çiyoyê oniye hotiye ew ho doniye. Ev şirêj te bêjin evî şirêj li me tune. Ev jî rehbe oniye doniye ev kilfetê me oniye doniye ew ho. Ev guh bizingo li ho Ev zingo honikîn hê çûyê hê şûrîke ev honikî heta 10 rojê dî tê belçimî bibine kî 3 trilyon 4 trilyon tê ho ger bin. Ev dema Guh bi zing çawa tê te çînin reh ve dertêxin an tovê wê heye. Yani çoy toximê wî kê pîvazê ye. Dema tu donî û çêt bitin. Ji çend rojê dî paş wala hecî corek hatiye nav de evê mezin kilfetê me hecî ye. Ev evê mezin vekirî aniye me mehîre jê xwariye ya xwedatî. Sihet noşûcan be. Min nû dît yekê zeviyeke sîrkê çandî. Yanî sîrk tiştekî kûvî ye bi xwe bi xwe çê dibe. Tu hatî te ji xwe re zeviya sîrkê çandiye. Sîrek ciha avî mêrgê jûrê wa ber befrê jêrtir re mêrgin wan mêrgan de ciha temîz çê dibe sîrek. Ceba hinekî çû mola babê xwe tovê sîrkê anî gul pinarlî ye. Me ev kerdî gote me bikulu ez ê sîrkê biçînî çê ji min sîrî çankî me tu seh nekiye. Got te tu kerdî dikarî bikulî min got me kule ev çand ev sîrka hinekî ho 10 rojê dî tê bite kî kî qûlê pîvazê girti bi sa mesela erdê quwet hemî gübre kiriye. Mesela hê jê mêrgan aha hende ev hanî maşallah hatiye xwarinê jî. Ez zanî ev jî sîrik e. Ev çend sal e te çandi? Îsal sê ye. Yanî bi xwe bi xwe her sal derdikeve? Belê belê her sal derkevitin te zanî çonkî giya ew jî şîn dibitin her sal derkevitin. Min got ez îro avê bînim deme serê sîrik zaf hez avê diketin. Dayê merheba. Merheba ser serê min. Ser û çav neyşin tu çawa nî? Wallah tu sax bî ser çava bî xêrê Xwedê. Hûn sax. Xêrimdar bî her hebî Hecî Mehdê te kir me got em bêne cem te jî ez bawer im tu jî hecî yî. Em dixwazin te nas bikin. Heme musulmana ma em xwe ra ma li ha evlî ma ve 23 sala hat. Navê te bi xêr? Gulistan. Dayika Gulistan ev e tu hatiye vê derê were jiyana vi gundi an jî ça bibêjim debara vi gundi ji te re çawa hat tu demê xwe çawa derbas dikî? Wallah baş e jiyana me baş e elhamdulillah. Dixebitin. Em baxçê xwe de dixebitin elhamdulillah. Li baxçê xwe yê ber derê dixebitî an hûn zeviya filan diçînin? Zeviya jî em fasolye çî em silka diçîne. Ma êdî em yaşlî bûne em naçîne. Na tu hêje ser xwe yî tu hêje delal î. Hindî ku hindî ku Hecî Mehdî te kirî tu hin jî heyî. Her hebin înşallah hûn jî hebin. Xwedê Teala we rifs biket. Xwedê jiyanê dest we vebîne înşallah. Gelek sax bî em spasiya te dikin. Te hel te sîrik aniye te çandiye te guh bizin înaye te çandiye te wisa çi hebîtin an jî li çiya û xweza malbata te heyî te înayê li vê derê jî çêkiriye çima? Wala me zehf pincar divêt sebayî mîna çandiya. Misilman ej bi xwe xêra ma. Xêrimdar bî îşallah. Vê derê sîrik an jî guh bizin filan şî nabe li westanê? Heye heye zehf e. Çiya zehf e nikarim bêdim. Min ji bo xwe îna nêzîkî xwe çandiye. Tu neşê biçiye çiya te hemî îna li ber derê xwe çandiye? Erê wala neşêm biçim. Min ji ber derê çandiye min got min li ber derê hebît. Ber rojê te çawa derbas bin? Zarokê te li cem te ne yan te zewicandine derkevne? Zarokê min cuda ne Stenbolê ne. Çar kurikên kiçikek. Elhamdulillah. Jiyana we jî baş e. Torun jî hene hemû Stenbol. Hemû jî emir dirêj bin. Têne serdana we? Erê wela tên. Hemû jî tên. Seradanê tên. Rê mezin tê. Elhamdulillah hemû jî tên. Hûn havîn û zivistana li vê derê ne hûn qet naçine cem wan ne? Hem havîna tên. Hem zivistana li dev zarokê xwe ne. Hûn zivistanê namîne li vê derê? Na na em zivistana em yazliq qişliq in. Yazliq qişliq in hûn? De hûn kîj mehê têne vê rê heta kîj mehê hûn vê derê dimînin? Em Remezanê de han na. Son bihare qeder li han. Son biharê em diçine Stenbol. Dev zarokê xwe. Tu çima nikarî Stenbolê bisekinî? Çima tu dixwazî dîsa bêye vê derê? Allah mêrî nasekinî. Ya min bîtin memleketê mirov xweş e. Stenbolê bo yaşliya xweş nîne. Ê mêrî jî naseke mecbûr in pê ve têne gundê xwe. Ew jî naxwaze Stenbolê bimîne. Ew Stenbolê naxwazî, nexweş e, bi birayê hestesî ye. Vê memleket bît. Be tu çawa yî? Tu vê derê dixwazî, ji vê derê hez dikî yan ji Stenbolê? Xwedê jî nexweş im Tîmur serê min de he. Ez jî emelat bûme, min jî divê li dev xwe bim em gel hev bijîn. Xwedê silametiya te bidet înşallah. Bi hev re jiyaneke xweş, emrekî dirêj Xwedê bide te we. Em wisa em hatine bexçê hewe ber derê we em nasîna we an jî bi rûyê wê yê ken rastî jî em pir şa bûn. Hûn her hebin. Apo wisa miştelî dara danane, miştelî sebzeyî filan danane, her tiştekî ve mijûl dibe be dema ku ew wan tişta dike tu bi çi ve mijûl dibî? Ez ji îşê malê dikem, ara sira harî dikem, ça ji ma te jî dike. Dema ku fêqî filan çê dibin wan tu radikî danê an wan jî ew radike û dane. Dema ku fêqî mezin dibin. Wala çê dikem ew êdî nikarît, nexweş e. Em her du gel hev in, ortax in. Be tu fêqî xwe dike yê çi û çi? Em qeysîya çê dikin. Em em dikene qeysî diben bo zarokê xwe. Tu hişk dikî? Em hişk dikin. Be hilûkan, gûzan filan tu çi lê dikî? Gîza jî em hişk dikin bo zarokê xwe diben. Hilûka jî em hişk dikin. Em hindek difiroşin, em hindek dixwin. Salî. Baş e siheta we xweş. Ez te gele negirim dawiyê de çi tiştekî ku tu dixwazî parve bikî tu bêjî. Her hebin. Her hebî. Merheba, tu çawa nî? Baş im. Xwedê ji we razî bî înşela. Xwedê ji te jî razî bî. Navê te bi xêr? Navê min Bilbil. Serçavan dayika Bilbil me dît tu hatiye ber etarê me got ka tu çi dan û standinê dikî em hinekê te nas bikin. Me tu me du atlet rakirin. Te çi rakir? Me du atlet rakirin. Hema du atlet tenê? Hûn hemû pêdiviyê xwe ji etarê dikerin? E, em tiştê xwe hemû li çarçiyan radikin. Etar mehê çend cara têtin? Wala her car jî tê heftê heftê têt. Her heftê tê? Her pazar cuma te pazar ne rojê perşemban têt. Roja wî ye diyar e? E. Her li zemanê xwe de tê. Ve dema ku hewceheyeke hewe hebît hûn jê re bêjin ji çerçî re bêjin wê hewceheyê ji we re tîne? Ne e e bo me tişmiştan tê em çi dixwazin me re tîne. Be hewe berê şûna pareyê hewe penîr filan didayê yan hima berê de were hûn pare didenê? Merçî zebze dihat me dida niha êdî narakin. Ê car penîrina rakin? Ne em penîr nadan. Ha hûn nadin. Hûn çima? Erzan dirakin. Erzan dirakin êdî em jî nadan. Hûn para didenê? Em paran didan. Penîrê xwe difirûşin paran denê. Hûn wisa bo hewe bi kartir e? E wisa bo me diha kar e xwişka me. Tu jiyaneke çawa li vir gund derbas dikî, rojê te çawa derbas dibin, tu bi çi ve mijûlî, te heywan hene an ne? Heywanan, em diçine bêhêriya xwe, em diçine silkan, fasîlan didanin, palenin, ey wela em bi ve meşxûl dibin xwişka min. Tu jî bêrî? Ne ey wela çime bêhêriyê. Te pas e an te çêl hene? Ne wela pas e. Xwedê bereketê bêxtê îşallah. Ji bîra min çû carekê de niza bo çi çû. Yên me ne digot nê bereket bêxtê ha Xwedê rûyê xwe bide tê. Ha Xwedê rûyê xwe bide tê. Ew wisa jî bêjin. Em mila zaf wisa bêjin. Ey Xwedê em zaf îş dikin wela îşê gundê min zaf e. Xwedê heta payîzê em nirînin. Em panîran çêdikin, em rûrikeyê kel dikin, em diçine bêhriyê. Ey wela sekinandin tune. Li we zehmet tê hûn zêde diwastinan diçe xweşiya we. Wela em diraxtor ve diçin tên. Ê be vêca. Eyolam ereba wan çin elbette de be bêhîre me xuda diyam bazê xwe dûşin dîsa şîrê xwe lê dikin tên. Be hûn jin di gund de pir zêde diwastin an mêr? Wela em jî mêr jî wela mêrî jî rehet bûye ereba me di bîçeran potosan hemû bûye jî ereban. Zamanakê pê dasê didirîn û meh meh xilas nedikirin. Ê niha sa nîne niha hemû bîne erebe bîçere potosin hindî gavê bi mehekê de pêk tînin. Ê baş e bila hûn rehet bin wisa demê hewê jî bimîne da ku hûn bêhna xwe vedin. Em sê meh çor meha îşkence dike jin ez va îşmîşî me hene bo me ji vîr em li gundan de bêxebat jî nabe. Maaş tune bi tu tişt tune bi dê mirov çi biketin. Mirov me ji vîr e. Ma ku hindî hebît mirov bikît jî xweş e. Ey wella. Na mirov nakeve dide min mirov neke neke mirov aciz dibe mirov nexweş dikeve. Xwedê mirov hindî xebite diha xweş e. Eynen jî wisa ye hewayê temîz e mirov. Payîzê an mistê mehan çor mehan mîna xwenibe em wisa aciz dibin so nexweş dibin an em derkevne çiyê bêriyê pincaran tişmiştan silkan zeh xweş e. Xwarin jî xweş mirov tê mirov diçe tê xebite. Eynen wisa ye, xweşiya we zêde be îşallah. Dawiyê de çi gotinê te hene ez ê xatira xwe bixwazim. Em ê silametiya xêrê de te te îşallah amanetê Xwedê bin. Destê Xwedê serê we be. Gelek sax bî em spasiya te dikin em nasîna te keyxweş bûn bi xatirê te dayê. Silametî de te we îşallah. Belê temaşevanên hêja, di bihareke zû de Li wan westan em li gundê Pendekanisê bûn. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we bû. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş we re.